Her kesik xwe fehs ke. Gite bi hin karo hori kir bi fêde bi gayet hir û tobe bike hir û tobe bike. Gayetê te çi ye? Birokî te ibn Şe'bî ke. Dibê xwarinê xwe birîbe mede û ne zîvêt xwe. La tebi' ta'ameke bi ribh. Ena r-Reb ilahek ellezî exreceke min diyar Misr. Liyehebeke erda Ken'an. Min tu derxist tiştik bi te re tune bî, manê e erdekî ecer bi te dim. Hir û her kesek ji me tobe bike her carê di aîleyê te de te zonî bi faîzê, te zonî bi kar. No hîn dibên çi? Em şûrê şûrê faîzê re dikin. Xeyo kor bi kor bi kor em xwe tebrîr dikin. Ez ê sedî pê dimê, ê mehê sed û duho bi min dê. Heta qerd hesen û heta banga û heta ev kîjan dilî didim şe'bî xwe û miletî xwe. Hir û em mê dikin jî bi taybet vê sivê vê lanetno ser miletî me bişkin ser her gundekî do meselê foyîzê û her gundekî û her mentiqokê meselê foyîzê bişkê quwetê gende bişkê. Hir û ya Reb em mê dikin ti bilind bibê di heyetê me do. Hir û em mê dikin ti bilind bibê di vê kenîsê do. Hir û şûrik ne em ji te bibîsin û em laneto dişkînin, lanetê fuqarebînê. Lanetê em li birokî xwe nonirin, li xokê xwe nonirin. Lanetê no em li ê sêwi nonirin û ê jinebî ya Reb. Ercûk ya Ruh Allah ti destî xwe dirêj kê. Ti destî xwe dirêj kê. Di her aîlokê do yek jinebî heye, yek sêwe hene. Ya Reb em mê dikin çavê miletî me vebibe heta Dibê aîlê te, exîke, uxtek, yanê birokî te, xokê te, gi tu zonê ono ye û tu huskit e. Hir û ya Reb em mê dikin. Tu destî xwe dirêj aîlê di me kê, tu destî xwe dirêj molbetê di me kê pok bibin, pok bibin. Ji vê fikrê tîcaretiyê fêdê bibînim û faîzê û vê lanetno. Tu bilind bibe, tu pîroz bibe bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz. Şe'bî Xwedê dibê. Ka em çepikê ji birokî me hêvdar re lêxin. Sabah el xêr. Hani me dikim îron bin rehat bin. Ehlen we sehlen her kesik ewel car hat kenîsê wek qesîs got û kesî yekê neko me bibînê û yekê tescîlî me bibînê. Emîn. Wek silsile em dimeşîn, wek me bîdayê dest pê kir, em noko geştin ku derê kî zonê? Ez dixwazim paş de kes xeber de kesî tê kinîsê û hefte hefte tê menî ne no bes ez têm û ke wacib û ez herim. Em geştin ku derê? Merasî Irmiye. Merasî Irmiye çi eleqî xwe bi Irmiye re ye? Başqe ne? Lê herdê yekin e. Xêr novê merasî. Manî çi merasî? Kam nimêkin berî em şûrê xwedî bixwînim. Ya Rab ez te şikir dikim, te spas dikim ya Rab, te hişt ya Rab şûrî te di nav destî me de wî vê sibê ya Rab û tim û tim ya Rab. Ez nimê dikim Ji her xokê xwe re, her birokê xwe re ya Rab li vi derê ne wekî hotî û êkê herê ya Rab. Ez nimê dikim şoreke ezmanî ya Rab xwe re bibe mal ya Xudan. Û pî bieyşê. Ne ez bes ez xwe re bibim mal, welakin ya Rab tu min re horike ge ez kênibim pî bieyşim ya Rab. Ya Ruh Allah tu bilind bibe, ya Ruh Allah tu pîroz bibe her dem û her wext. Her xokek me, her birokek me, her şexsek li vi derê serî xwe li pişî te xor kirî ya Rab tu pîroz bike, tu bereket bike. Ez bi navê te yê pîroz ez nimê dikim bi navê Yesû el-Mesîh. Emîn. Emîn. Em gihiştin Merasî Irmiya. Merasî, kî zane merasî manetî xwe bi kirmancî çi ye? Lûrandin. Merathî yanî lûrandin. Daxî ki kesek tişt dibêse ino seke ke edetî me ke kurd ino lûrandin bi heta bi lûrandinê qerez hevde darin. Ino dengî te xweş e, dengî te nexweş e, dengî te xweş e û dengî te nexweş e. Navê xwe lûrandin. Lûrandin. Irmiya kî bî? Irmiya pêxemberek bi girî bî. Vê re digot leqeb kirin Nebî Lbekî. Nebî Lbekî xêr vî kesî nimê doxê nimê dikir bi nimiyê xwe çi dikir? Didogirî. Hel te re doxê didogirî li ser kê didogirî? Li ser xwe didogirî? Li ser milet didogirî? Li ser Urşelîm didogirî? Irmiye li ser şe'b didegirî. Heltera şe'b, wê şe'bê wê wextê tiştê rind dikir gi heto ser bidêgirî wele tiştê diddî meşîetî xwedî gi heto ser gêndi didogirî bi milet ro li hemberî milet didogirî. Wê manê lîno nebî li bekî, lîno ser milet do didogirî, ser şe'b do didogirî. Digot hev şe'bo keseqafîyen, keîctîmaîyen, qondî recaset hebîn, qondî tiştî nerind hebî, qondî tiştî diddî xwedî dikin, meşîetî xwedî dikirin, wê manê em ê noko bibînin çû ket tehlûkê. Çû sebî bî. Miletî yoydî wê çixnê şe'bî Îsraîl sebî bî. Taban Merasê Irmiya hot yezmîşkirin ew wek kitob me re xeber didê bi islûbek şi'rî, bi islûbek qesaîdî hot dengkirin. Yanî Xwedê dîno ser zimonî Irmiya gi vî tiştî bikê bi mane ino bi miletî xwe bihesê. Bi muanetî miletî xwe bihesê bes welekên milet du dîgên di den dikir. Û em dibînin ino çû Irmiye muanetî, Irmiye çi ket hepsê, Irmiye lîxistin, her tiştik bi serî Irmiye kirin. Lê no çi Irmiye digot çi? Bi heq den dikê. Yek noko gi werê bi heq den kê se, se ki milet gi hicûmî dikê, xêrê lê no bi heq den dikê. Doxê em tên li vi derê em dibîn Tûba bikin, tûba bikin, tûba bikin, biftilin bofkî xwe li ezmon, bifkiri, mefkir tu bi qotî xwe tu tişt bikî, welakin biftile were cem Xwedî, manî li te were rehmê. Hev jî li min û te sikinî ye. Ez nimê dikim her yekî ji me li vi derê wekî Irmiye bî. Bide girî bi çûga dakefê manî miletî xwe xelas ke, manî nefsî xwe xelas ke, manî bajarî xwe xelas dike. Hem noke dibînin bajarî me çi dibe. Yanî noke tiştî Irmiye li ser den dike li vi derê 100% tetbîq dike li ser bajarî di me. Heltera bajarî me rim bî guhano bî. Bajarê me çi bibî? Wek noko qesîs den dikir lanet, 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 lanet. Lîlesef lanet em dikin, em pî îftîxar dikin. Bi laneto em îftîxar dikin. Em bi hecêbo îftîxar dikin. Em bi xwe dixînin. Manî Xwedê li min rozî bê ew manî îşî min bimeşê. Hev ekber xetiyê doxî ti serî xwe rokê, ti doxî çavî xwe ti çavî xwe rokê dînê ser kesit te dikirê pero. Ekber xetiyê ti çavî xwe li ser xwedî rokê dînê ser milet. Û lîlesef em tî de diîşin û miletî me tî de diîşê û poyşê wek noko qesîs den dikir digot xêr e li me hono dibe, xêr e em hono ne, xêr holî me hono ye, xêr holî me hono ye. Ez te re dibîm xwe muraceak. Xwe muraceake tu çi dibê û tu çi dikî. Emîn? Me got no bi islûbek şe'rî hot yozmişkirin, islûbek wek kesek doxî dimirê tu darê ser ceneze de û tu dilûrînê. Hot dengkirin, hot yozmişkirin hev sifro sifir merasî êrmiye. Taban merasî Irme pênc îsah in. Pênc îsah in. Îsahî yekê û dudiyê û sisiyê û çor û pênc. Pênc îsah. Bes welakin seke îlahna îlah tertîb. Çû. Tertîb kir heta di şorî xwe de heta ser tiştî em kê bielimin bi bi tertîb da me. Her îsahek em dibînin seke 22 ayet ne. Îsah î yekê çend ne? 21 ne. Î dudiyê 21 ne. Î sisiyê 66 ne. Wî çorê 22 ne. Wî pêncê 22 ne. Noke em ê bibînin xêr e ino îsahê sisiyê bi tehdîd ino xêr 66 ne. 66 ayet. Welakin berî em ê noke pigînin bi teselsul em ê pigînin. Îsahê yekê ber me dielimînê seke ewwel şûr xeber dê keyf e. Xêr e. Irmiya li pişî Xwedê sekinî ya Reb xêr e hev tiştê hot serê me. Xêr e hono bî manî çi? Hev jî îşarek teecub e. Ino manî çi? Gi musîbok çûçik tê serî her kesekî de mubaşereten dibeze ku derê dibî ya Reb xêr hev tiştê hono bî. Manî çi hono bî? Bes welakîn doxî em dibînin gi hev tişto çê dibe hel te ra tiştî ez dikim gûr meşîetî Xwedî ye? Ekîd na. Kam bi hev re bixwînin Merasî Irmiyê yek, pênc. Me re dibî çi? Yek, pênc. Dibî sara mudayiqihu ra'sen ve necaha a'da'uhu li'inna rabbu qed azellehu li'ecl kithr xetayahi ve zunubihi. Îzlal kir hincara ence de muhtac te'dîbê ne. Em muhtac te'dîbê ne. Li nû gem te'dîb nebin se hîn em mezin dikin, mezin dikin, mezin dikin. Labud gerek ez biftilim. Ez te'dîb bim, ez li xwe biftilim, ino xêr ez hono dikim. Dibî çi? Necaha a'da'u lina Rabbu qed ezelleha li ecli kithret zunubiha. Necasê pir bû. Îbadet ewsan pir bû. Wê manê Xwedê heddek do gende dibî ezelleha. Ezelleha. Ge qiçkek çûçek loyî te loyî te ge ey tiştek bikê ser te berê tu çi dikê? Tu dibî ez kê terbo kim. Manî can divî îşî nekê. Heger tu em însan in erdî ne ge em hona difikirin. Ma balik ma balek Xwedê erd û ezman çêkirî dêlê te di necesê xwe dido biîşê? Ekîd no êkê te terbo kê. Êkê te teedîb kê manî te biftilê were cem ginde. Emîn. Dibî we ezelleha. Kam bi hev re bixwînin? Yek heşt. Nefs we isahe yek heşt. Dibî ki qed axtaat Urşelîm xatiyye min eclî zalik saret recise. Kullu mukramîha yehteqirûneha liinnehu re'u awretiha ve hiye eydan tetenehhed ve terca ilel wera. Yanî milet çiqo Irmiya, çiqo enbiya hotin bi milet re gotin hono mekin, hono mekin, hono mekin bes welakin çi dikirin? Diddî ricalatullah diskinîn digotin na em kê bî xwe bikin. Tu ne dûrî em dûri ne, tu ne dûrî em dûri ne. Wê manê dilê Irmiya li ser şab bû. Ez wero den dikim, ez ber we dikefim, ez li we hez dikim. Welakin çiqo ez li we hez kim, ne wek Xwedêyî tu çêkirî li te hez dike. Yumkin hezkirinî min rûtîn be, yumkin hezkirinî min mueqet be. Bes welakin hezkirinî bolî xwe ke vê şûrê hezkirinî Xwedî heto bi heto bi ji te re ye. Li te hez dike. Bi te dihese. Biftilin werin li recasetî xwe derkefin. Li edet û teqelîd ê diddî meşîetî xwedî dikên derkefin. Lî derkefin bes e. Bes e miletî me em, em gihiştin ku derê. Kî dibê emîn? Emîn? Xewî we tê? Xwe sahî bikin, xwe sahî bikin. Hîn me wek birokê me Hemûdê gotî me hîn me dest pê kir. Nefs hew saha yek dew didu. Yek. De û didu. أما إليكم يا جميع العابري الطريق تطلعوا وانظروا إن كان حزن مثل حزني الذي صنع به الذي أذلني به الرب يوم حمى غضبه. Dibî çi? أما إليكم يا عابرين الطريق تطلعوا binêrin binêrin heger tiştî ez tê re derbas dibim û tiştî ez didêgirîm û hiznî min hizn qehrbûn qehrbûnî min wek kesî heye hev me çi dizekirînê çi tînê bîrî me peymanê ecer Yesû nefs hewe û binêrin li ser selîb birînî kê wekî birînî min e îzlelî kê wekî îzlelî min e hev tiştê manî çi manî kê manî xwe kenî xwe xelas kire bes manî recasetê em tî do mazin bîne û recasetê em tî do diîşin wê manê çû ser selîb Yesû ber fikra berî Yesû werê bi 500 bi 600 sol teqrîben hev tiştê hat yazmışkirin. لأنه hat yazmışkirin 586 صفر ارميا hat yazmışkirin. Wê معنى دبینه دبی إن كان حزن مثل حزني الذي صنع بي معني كده معني ما ام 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 سببنا وەک نوکە قەسیس دەگوت ئەی تشتێک تێ ئەم سەبەبنە لەنو تشتی ئەم دەکەن ناگور تشتی خودێ دەغۆزێ دحەوتی مادا خودێ دەغۆزێ تبقداس بعيشه خودێ دەغۆزێ بكل سلام تبعيشه بس ولكن هفت تشتو ام تینن سر حياتي خو و ام بی افتخار دبن ام بی افتخار دبن امین ما قلت غضب الله صحيح سفتح سر شدان دكي غضب الله لابد انه تأديب هذا خده خلبي معنی چه خلبي؟ تشترن ما ذكر ام بگیرو دور بیم ویرو دماشین تشتی عکسی خده ما دغوزه ام دکن و معنی هنجارو ام دبین خیر هفتشتونو بی خیر هفتشتونو بی بس لابد گرک هەگەر تە بۆفکە و تە دێکە گەرەک کەچکیتە تەربۆ بێ و تەئدیبێ ئەمین ئیسحاحی دیدیە ئەم وارن ئیسحاحی دیدیە شوڕی سفتە حدیثە چییە؟ كيف خير معنی چه؟ ساکت تم لومهنه تم لومهنه كيف كيف خير يا رب خير يا رب خير هفتشته تسري ملاد خير هونو دبه وخير هونو دبه نفس الشعور نفس الشعور شعوري صحيح سفتح مرة خبر ده ديسو ارميا ده كافيه نفس شعوري خير هفتشته هونو بي معنی چه هف تشته هونو بي هم بخوينن إصحاح ضد آيات ياك دبي كيف غطى السيد بغضبه ابنة الصهيون بالظلام ألقى من السماء إلى الأرض فقر لإسرائيل إسرائيل ولم يذكر موطأ قدمه في يوم غضبه. الفر ارميا برتوكي يا رب تخير تشعفي خل سر ملات رو كريا خير تشعفي خل سر ملات رو كريا هاو ملاتول سر عرضه على فكرة نبوءك دفرض هاي مدي موطئ قدمي شو يعني موطئ قدمي؟ خبر دید بی خودی دو کسر عرضه بشخصي كي دو كسر عرضه؟ يسوع المسيح نبوءة فردو خبر ده بري في بينس سول موطئ قدمي يسوع هو سر عرضه كوري خود ذكر يسوع لسر عرضه كر لأنه هاو هوا أنا هو الأمس واليوم وشيك وإلى الأبد وإلى الأبد. Ayetê dudê dibî Ibtela'a seyyid welem yeşfiq ala mesakin Yaqub. Lem yeşfiq yanî em di vir de dibînin leno labud ge iqab hebe se rehmet tine sah? Bi mucerred ge iqab hebe se rehmê tine leno bi her di bi hev re nameşin. Ya tikê rehîm be ya tikê uqûbelemîşkê. Yanî hel wesat di vir de tine ye. Yo erê erê yo no no. Labud hev tişto çê bibe. Îqab. Xwedê li vi derê milet îqûbelemîş kir û em zanin çi ketin sebî. Milet şebî Îsraîl çi ku derê? Çi sebî çi Babel bi rêkî kê kesin îstîxdam kirin hewna kî bîn? Li Babilîyîn. Babilîyîn îstîxdam kirin Manî çi? Manî edîben li şabî Îsraîl wi derê manî bibînin qîmetî gêndê çi bibînin teserefetî hew teseref dikin gêştin ku derê. Teserefetî milet teseref dike netîcî teserefetî gênde Xwedê hêj semeh kir bes rixmî wê disa li gênde hez dike. Semeh kir hev tişto bibe manî li bi xwe bihesin. Em nimê dikim ya Rab tu me nekefê, tu me nekê wê tecrübê, tu me nekê wê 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 tiştî hatî serî wî milet. Bes ruxmî zelik tiştî noka em li mentiqê dibînin lilesef nefs tetbîqen li tiştî Irmiye xeber dê ji me re. Em çû koçber bûn, em çû çû ketin. Sebî sebî yanî çû şebî Îsraîl sebî bû çû miletê me jî derket. Miletê me derket bi çi derket? Bi zil derket, bi ar derket. Nefs şî weno bî. Bes welakin qesdik Xwedî heye. Rixmî hev tişta çêdibe xita Xwedî di heyatî me de heye. Di heyatî her yekî me lê no em ne sidfê li vi derê ne ya heba. Xita Xwedî di heyatî te de heye. Hel te re tikê wê xitê Îstiqlal ke wê xwe di heyatî xwe de bitabiqînê gi manî ti pişî milet biskînê wek Irmiye li pişî Xwedê diskînî û bi çûga dadiket û didagirî gerek her yekî ji me li vi derê bi çûga dakefê û bi ya Reb li miletî me wer rehmê. Wê manê ti li vi derê ye. Wê manê Xwedê semeh kir milet herê koçber bibe em werin vi derê manê em şûrê Xwedê bielimin. Amîn. Haleluya. Û serahaten pir dibîn ino Ehdil Qedîm Ehdil Qedîm gi mirin e û gi qetil e û gi demar e û gi xedab e û gi nizam çî çî ye. Bes ez dibînim rehmê rehmî Xwedî di Ehdil Qedîm de heye. Bes welekîn em çavî me li ser girtiye. Rehmetullah. Di peymanê Di peymanê ecer de. Em werin Îsahî sisiyê. Me got Îsahî sisiyê çend ayetin e? Ha? 66. 66 yanî 22 22 22 dibe çi qasa? Ser em dibînin yanî tertîb îlehî çû hat yozmişkirin û çû Xwedê me re teamul dike. Li vi derê Îsahî Sîsê Xwedê mecal meftûh vedike vedike. Heger çi nolîn te heye, heger çi rehtbûyîn te heye, heger çi sual te heye dibî mecalê didê te gi heta te denkê, te denkê. Yanî ne muxtesera bes bi tnê bi 22 ayeto 66 sê neqlo adaf te re vekir bi bi Irmiye re vekir manî çi bibe? Manî xwe do ata hebe. Dengkirinî gende manî şûrit gi êkê bi Xwedê re dengkê dîsa dibî çi xêr e û xêr e û xêr e. Oyetek pir xweş e. Oyetek pir ino seraheten li ser dilî min e. Sisê 22. Sisê 22. Dibî innehu min ihsanat Rab innena lem nefni lînnu merahimehu la tezul. Min ihsanat Rab linnena len nefni linnehu merahimehu la tezul. Bes tiştî bes tê serî milet doxî te xebar dê ir irmî edrak dike dibî heta milet ket wê îşekê bes merahimuhu la tezul. Tim hîn bîrî xwe merahim Rabbî la tezul. Min îhsanat Rabbî île lem nefnî. Çu yanî lem nefnî? Te vê sibê tu robî, tu çavê te, te çavê xwe vekir, te destê xwe livand. Hev gir rehmeteke Xwedê dîdnê ser dilî te. Hev rehmeteke Xwedê didê me. Rûbirû, rûbirû, rûbirû bi te re teamul dike kelow ew ke qîz. Merahimehu la tezulu ebeden. Heger tu ket îşekekê mubaşereten Tu darê îşekî xwe ew lûmî xwe lêlesef tu lûmî xwe berî giştê tu xwedê dikê tu dibî xêr e. Manî çi? Bes hûn bîrê xwe yekê tiştkî ber te bielimînê. Rûxmî wê mudayîqî tê ser te yekê tiştkî ber te bielimê. Bilmuqabil sisê çêl heyşt merdo dibî çi? Sisê, 48, Merdo dibî çi? Dibî sukibet eyneyî yenabî'el mâî ala sehqî binte şa'bî. Sukibet eyney yanî Istêrk, istêrkê çavî min bû gele manî milet do. Istêrkê çavî min bû gele manî milet, manî milet biftilê werê şûrî xwedî. Manî biftilê werê keynî esosî. Sukibet eyneyî dibî. Çavê min bû gele. Ma got irmiyekî bî? Dido girî, dido girî, dido girî, dido girî, dido girî. Manî kê do? Manî min û te do. Manî em werin biftilin ke nefs şûrê berê dikir û noko tînê bîrî min dibî ez manî te didêgirî. Hev tişto kê kir? Yesû el-Mesîh kir. Yesû el-Mesîh li ku kir? Doxê em werin Lûqa dew niha çêl ya Orşelîm ya dibî dibî doxê lî neriye li Orşelîm neriye do girî we beke. We beke. Hev tişto gişti manî min û te. We beke. Yesûa dogirî. Yesûa jî bi te dihesê. Bi meşairî te dihesê. Bes welekin doxî tu bi dilî xwe were cem. Doxî tu were heyatî xwe teslîm kê. Doxî tu were Ya Reb ne milo meşîetî min bê meşîetî te. Lê no meşîetî me yumkin em çi bibin? Em di geylo werbin, di newalo werbin, di her derekê werbin. Bes welakin ya Reb doxî destî te bi min ro bê. Doxî ya Reb e'tîmodî xwe çekim ser te. Ez zonim rêkî min doxrî ye, rêkî rêkî min êkê min bi ku derê gînê. Rêkî te selam, selam, selam la şer. Amîn. Îsahî çorê. Dîsan fitilîn ê sifteh. Keyfe. Xêr e. Manî çi? Manî çi? Yanî rixmî tesaulat çêbî, rixmî dengkirin çêbî, irmiye fitilî dîsa vê re got, Ya Reb xêr e manî çi? Bes doxî dibî min îhsenat Reb îne lem nefnî Yumkin yumkin inu dixwest hîn teemmuq bê irmiye, hîn teemmuq bê. Ya Reb xêr e. Em zonin îhsenetî te pir e, em zonin rehmî te pir e, bes hîn xêr e. Hîn dixwaze hîn fehm ke, hîn fehm ke, hîn fehm ke. Doxê em dibîn Kitab-ı Muqeddes behr binî xwe tune ye. Çi esîlê te heye, çi meşakil te heye, çi zirûfî te heye, gi tu tê re derbas dibe, gi hel tineyse, were biftir Kitab-ı Muqeddes ê te re oçix bike û ê te re vehesîn. Wê te vehesînê. Hev wedê wî ye. Selam, selam, selam. Selam ê bi te dê. Ez dixwazim ez te re bibînim tu li kê sikînî? Tu li çi sikînî? Alo! Çavê xwe vekin. Kitab el-Muqeddes me re dibî Men lehu uzunan lis-sema yesma. Men lehu uzunan lis-sema gulînin, fehm kin, xêr e li me hono dibe. Kitab el-Muqeddes dibî min ihsanat el-Reb ila lem nefne linnehu merahimehu la tezul. Te hirû te ehtîmal çekirî ser kê? Lissema yesma gulînin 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 heta sekem heceta çû bi xwe re dîdinin law ez nikonim bixwînim û ez nizanim bixwînim ez umî me. Bes Xwedê te re bedîl çêkir. Bedîl te re çêkir. Manî tu gulînê. Manî tu fam kê. Bedîlî tu nikonê bixwînê. Tu li ser xwe neşixulî tu nikonê bixwînê bes quloq do te tu gulînê. Çav do te tu bibînê. Çav bi rastî xwe tu bibînê. Emîn. Emîn. Hallelujah. Ma got ê çorê dîso ibtedea bi keyfe. Kam bi hev re bixwînin oyet 5. Çor 5. Sakin netîcî çi em gêştin vê merhalê. Netîcok heye giheta ne bil ebes em hotin gêştin vê mecalê. Ne bil ebes milet ku ji ber bî û milet derket ji malê xwe ji bajarê xwe û li derî xwe. Dibî للذين كانوا يأكلون المأكل فاخرة قد هلكوا في الشوارع الذين كانوا يتربون على القرمز واحتضنوا المزابل اف احتضنوا المزابل رب لفدري ام دبينن شو ملات تشتي فاخر دخور تشتي يعني حتى كما تشتك بوينو موليخو Em pî îftîxor dibîn, me digot milo qiçkî min bixwin û î dijî çû dibe milo bibe. Milo zikî min têr bê ez kê xêrê xwe pîş kim. Bes welakin me diftilîne dibî hew kesinî weno difikirin dibî çî ket ku derê bi şewarî'o ketin bi zibolê ketin hew ni'meto di dest xwe de nedîn. Lîzalik Netîcok heye. Netîcok heye gidoxî ti enenî bê, netîcok heye gidoxî ti xwe bi tenê bifikirê, netîcok heye gerek li ser te tehbî bê. Irmiye bi xwe tenê nedifikirî. Çiqo enbiya hotin bi xwe nedifikirîn. Bi xêrî xwe difikirîn. Digot milo milet xelos bê, milo milet xelos bê, milet xelos bê. Ma Yesûa li ser salîb nikonî bo to xwe xelos kiro? Guhezkênim, guhezkênim li bavkî xwe bixwazim melaîkê bi hezara werin min dînin bes welakîn ez nikonim li nû tu gunehkor e li nû tu nikonî xwe xelas kî ez ez menî te xelas kim. Hev dilê Xwedî ye, hev hezkirinê Xwedî ye, hev hezkirinê Yesûa el Mesîh e li ser selîb menî min û te me xelas kê. Emîn. Hallelujah, hallelujah. Nefs İshah çor heyşt. Çor neha neha ملام neha بخوينم كان قتل بالسيف خبزا كانت قتل السيف خير من قتل الجوع هف متلو سر كي تطبيق دبي Ser kê? Ser me. Zikî birçî, zikî têr, hoş zikî birçî tine. Bes li vi derê tecdîd dike dibî milo e bi sêf werim kuştin bes milo çi nebe, milo ez birçî nebim. Xêr tu we dibî li nû berê xwe vedinon, xwe vedinon li nû kibriya bi gêndo ro bî, kibriya bi wî miletî ro bî, gi doxî tiştik xoş dixorin, doxî tiştik rind dixorin, xwe pî îftîxor dikirin, bes welakîn gi doxî te bi xêrî xwe nehesê, tê bi şewara kefê, tê li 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 xwarinê bigerde tu nobînî heger gi destî xwe dî û heyatî xwe dî gi ne di heyatî te de ye. Emîn. Ne di heyatî te de be. Lillezîne kânû yeterebbûne alel qurmuz. Qurmuz yanî tiştek wekî fexir e, wekî fexir e. Yela malê zirur tune. Labûd ev tiştê çêbibe. Lîzalik em dibînin Îsahî sifteh Xwedê xwîli dibe, sahîdû dê uqûbê heye, netîcet ef'alna, netîcet tiştî me dikir diddî meşîetî Xwedî. Ê sîsê em di vir de dibînin. Rehmê, Taleb el-Rehmê. Wê manê Ermiya doket, serçûge doket û didogirî digot ya Reb tu li vî miletî were rehmê. Î çorê labud qeda Allah gerek qedaî Xwedî tehqîq bê li ser erdê. Li nû Xwedê çi ye? Adil e. Noxweze sultî kesî ser sulta hebe. Noxweze tu bi tiştek çûçik tu bi xwe bihesê. Ebeden. Sulta an sulta. Yanî noxweze tu noxweze tu tengosiya kefê. Heger tu dixweze qiçkî te tengosiya kefin û tiştî nerin bikin, Xwedê jî dixweze em wî tiştî bikin. Bes welakin Xwedê wê manî Ermiya got, Ya Reb tu li milet werê rehmê. Taleb ir rehmê. Yanî rixmî haw tişto dikin, rixmî efalî gênde wane Xwedê dibî biftilin werin cem min û Ermiya tecdîd dike dibî Ya Reb tu li vî miletî were rehmê. Ya Reb tu li vî miletî werê rehmê. Ê toyle û em ê xelas kin. Sahî pêncê yanî giştî tekmîle dikê. Î yekê û dîdê û sisê û çorê î pêncê wek me sifteh got gerek her yekî ji me gem çi bin em wekî irmiye bin gem bi çûgo û bi girî û bi rojê Em werin pişî Xwedê ya Reb tu li miletê me were rehmê. Taleb er-rehme. Lê no xêr ez di vir de em çi dibînin? Em nimê dibînin, sala em dibînin, îtîraf em dibînin, rece em dibînin. Li kê re? Ji miletî me re manî biftilin werin bajarit xwe. Nimê dikir sekir Irmiye nimê dikir, Irmiye îtîraf kir. Heme şî li îtîraf ge îtîraf ge hîn îtîraf di heyatî te de tune tiştî te dikê hevo mişkilak tevî mezin e. Li no îtîraf dêlê nimiyê te bi xwedî gînê. Heger ge îtîraf tune bî ge kibriye hebî nimiyî te nogînî hofî serî te. Labud gerek tu mutewadi'e bê, labud gerek dilî te pok bê, bi dilek îtîraf ya Reb li min wer rehmê, ya Reb tiştî ez dikim ne gûr tiştî tu bi min re dikê. Merahîmî te li ser heyatî min e, bes welakîn ez tiştî ez dikim dudî te ya Reb tu li me were rehmê. Îtîraf dêlê nimî te bi xwîr bê, bi çi bê? Bi pixwîr bê û hilkişê Pişî erşî xwedî biskinê wê çoxinê hewtî te were xeyrondin. Wê çoxinê gemwane nekin se miletî me hîn koçber e. Hev wacibê min e, hev wacibê te ye, wacibê her yekî ji me ye em nimêkin ya Reb tu li miletî me were rehmê, ya Reb ino em îtîraf kin li pişî xwedî, ya Reb miletî me biftilê erdî xwe Bi bi dilek ecer, bi şobînek ecer. Ne bi tiştê em pî derketine, bes welakin ya Reb sefhok ecer em bi te re çêkin, sefhok ecer ya Reb ez bi te re biîşim, manî ez destî te ez bibînim li ser heyatî xwe, li ser heyatî miletî me. Emîn. Haleluya. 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 Ya Reb sikê nimêkim û her yek ji me emanê heva emanê ti nimêkê. Emanê ti nimêkê manî miletî me. Miletî me nekoyî tê kuştin, miletî me neko koçber bî. Emanê ti nimêkê ti bi ya Reb li me were rehmê. Serî xwe dêxe, nimêke, tiştî dûr xwe bîr bike, Li nû gi selam çiqo çiqo heyotî te rin bê gi selam heyotî te tine bê se tê rahat bibê û tê helak bibê. Haleluya haleluya haleluya. Irmiya 5 7 dibî abauna axtau ve leysu bimewcudîn ve nehnu nehmul athamihum. Abaena axtau ya Reb ez tûbe dikim Ya Reb ez îtîraf dikim, ez tûbe dikim. Tiştê ya Reb bofki di me ecdadê me kirinê ya Reb vê wextê ya Reb ez tên pişî te ya Reb ez bîm li me wer rehmê ya Reb. Ya Reb tiştî hew dikin ya Reb yumkin nezobînî xwe ya Xudan kirin bes welakin ya Reb ez li pişî te diskinim ya Reb dibi ez dibîm ez tûbe dikim ya Reb li ber miletî me ya Reb. Ya Ruh Allah ez te şükür dikim, ya Ruh Allah te spas dikim ya Xudan. Ya Rab her tiştek çê dibe, her tiştek em dibînin ya Rab li vir, welakin merahimeke la tezulu ebeden. Merahimeke la tezulu ebeden ya Rab. Ya Rab her yekî ji me tu me nas dike ya Xudan. Ya Ruh Allah, Ya Ruh Allah, Tu wê dilî Ya Rab, Irmiya Te tîkê dilî me Ya Rab, gem werin î'tîraf kin li pişî Te ey Xudan. Ya Ruh Allah, Tu bilind bibe, Ya Ruh Allah, Tu pîroz bibe. Ya Xudan. Tu tenê ya Xudan hêcayê ya Rab, Tu tenê ya Rab rûmetê ya Rab, Tu tenê ya Rab kerametê ya Rab. Ercûk ya Ruh Allah ya Rab, Tu bi wî çavê ya Rab hezkirin ya Rab tu li miletî me binere ya Rab. Bi wî çavê ya Rab bi çavî te ya Xudan. Ez dimê dikim bi navê te yê pîroz bi navê Yesûa el-Mesîh. Ya Rab çi şer heye ya Rab. Çi şer heye ya Rab bisekinê. Bi navê Yesûa el-Mesîh ez nimê dikim. Welakîn ya Ruh Allah nako çûta me xeber da ya Rab labûd te'dîb gerekê me ya Xudan. Te'dîb gerekê me ge em biftilin werin cem te ya Rab. Lina kullel eşya te'amel me'an lil xeyr ellezîne yuhibbûn Allah. Her tiştik xêrlî ye. Her tiştik xêrlî ye. Her tiştik menî me ye. Ya Rab bes welakîn em nizanin. Li nû hev we'dê te ya Rab, selametî te tîkefê heyatî me, selametî te tîkefê mantiqî me, selametî te ya Rab tîkefê her malek ya Rab naka îşekê dibînî ya Xudan. Ya Ruh Allah tu bilind bibe, ya Ruh Allah tu pîroz bibe. Ez nimê dikim bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz. Amîn. Amîn. Emîn ya Hebba Emîn. Birakî me çend danokî eya.